Belê hêviyên mezin, daxwaza welatên rojavayî û rastiya heyî polîtîkayên destwerdanê yên welatên rojavayî ku li Efxanistan, Iraq û her wiha li Lîbyayê pêk aniye binkeftina wan bi awayeke eşkere dide diyarkirin. Dema ku ne tenê li Efxanistan, dema ku mirov li Lîbya û Iraqê jî temaşe dike, qala serkeftineke welatên rojavayî ya li van welatan kirin pir zehmet e. Gelo sedema vê yekê bi awayeke sereke çi ye jî? Em ê hewl bidin bi awayeke berfirehî bi bînerên xwe re parve bikin. Ji ber ku binkeftina di sedsala 21emîn de ya 20 salên dawî ya li Rojhilata Navîn rastiya heyî careke din bi awayeke eşkere ra dixe ber çavan. Belê ev binkeftina ku ji aliyê welatên rojavayî ve li herêmên Rojhilata Navîn pêk hatiye, herî zêde jî li Lîbya, li Efxanistan û li Iraqê xwe daye der ji ber ku sedemên sereke yên hatina welatên rojavayî ji bo van herêman ji bo armancekê bû lê rastiya ku heyî hîna jî ji vê yekê gelek dûr e. Belê em ji Efxanistanê dest pê bikin, li Efxanistanê jî bi sernavê ku reva ji Efxanistanê di sala 2001 de dema ku hêzên NATO û Dewletên Yekbûyên Amerîka berê xwe dan Efxanistanê li wê demê de ragihandin ku ew ê ji bo aramî û her wiha ji bo têkoşîna li dijî terorê biçin herêmê û bi awayeke lez û bez destwerdan di karûbarên li Efxanistanê de kirin. Lê li Efxanistanê tişta ku niha heye ew e bi awayeke lez û bez vê carê Dewletên Yekbûyên Amerîka û NATO'yê hêzên xwe ji welat vedikêşîne. Gotina ku serokê wê dermê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê George W. Bush ku gotibû ew ew ê têkoşîna li dijî terorê de bi ser bikevin û welat aram bikin di roja îro de jî dide diyarkirin ne El Qaîde hat tunekirin ne jî Talîban ji nav hate birin û careke din welat di nava pencên Talîbanê de dimîne û roj bi roj tevgera Talîban û çekdarên wê herêmên nû navçeyên nû yên li Efxanistanê jî dixe bin kontrola xwe. Ango bi gotineke din welatê Efxanistanê rojane di ji aliyê du hêzan ve tê kontrolkirin, di saetên seharê de ango di nava rojê de ji aliyê Hikûmeta Efxanistan û di saetên şevê de jî vê carê desthilatdariya Talîbanê xwe dide der. Ev yek herî dawiyê me li Iraqê bi hatina çeteyên DAIŞ'ê re dabû hatibû xuyakirin. Çawa ku li saetên sibehê de ango di nava rojê de hikûmeta Iraqê welat bi rê ve dibir û bi şev jî me tirsiya çeteyên DAIŞ'ê û DAIŞ jî welat dibir bi rê ve dibir bi awayeke hîn zelaltir xwe dixist ber çavan. Lê ya diyar ew e niha reveke herî bilez ya hêzên biyanî ango Dewletên Yekbûyên Amerîka û welatên endamên NATO'yê li Efxanistanê xwe daye der. Welatê duyemîn yên ku em di 20 salên destpêka sedsala 21emîn de ku weke binkeftina welatên rojavayî dikarîn lê temaşe bikin ew jî Lîbya ye. Çavsoriya welatên endamên NATO'yê ya di Lîbyayê de ku bû sedema hilweşandina desthilatdariya 42 salan ya Muamer Qezafî hişt ku heta roja îro jî aloziya li nava Lîbyayê çareser nebe. Her çiqasî NATO tenê bi armanca ku wê Qedafî ji desthilatdariyê bêne gihişt dibe armanca xwe jî, lê ji ber ku ti planên xwe yên danîna keseke li cihê Qedafî jî nebû, vê yekê jî da diyarkirin û bû sedema wê yekê di nava deh salan de aloziya li Lîbyayê jî qet kêm nebûye û rastiya heyî her çiqasî piştî desthilatdariya Muamer Qezafî ya di 23 Cotmeha 2011 an de bi dawî bûbe jî lê heta niha NATO nekariye rewşa li Lîbyayê jî bide çareserkirin ango aramiyeke ku li Lîbyayê jî pêk bîne. Ev yek dide diyarkirin çawa ku welatên rojavayî ku bi serkêşiya NATO'yê di Lîbyayê de têk çûn û têkçûna wan jî êdî ji aliyê qada navnetewî ya cîhanê ve jî tê birêvebirin. Welatekî din, welatê cîran ku ev 18 sal in alozî, şer, kuştin û xwîn jê kêm nebûyî, ew jî Iraq e. Di wê demê di sala 2003 de Serokê Amerîkayê George W. Bush bi gotina ku avakirina Iraqeke azad di dilê Rojhilata Navîn de wê bibe vegera xaleke demokrasî ya di vegera li çerxa nû ya li gerdûnê de bi nav kiribû, ev gotin di mijdara sala 2003 de ji aliyê Serokê wê demê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê George W. Bush ve hatibû kirin. Lê niha tişta ku li Iraqê xuya dike welatê hêviyên binketî ye. Ev jî wê yekê dide diyarkirin her çiqasî di sala 2003 de bi hatina hêzên Amerîka ji bo rizgarkirina ji dîktatoriya Saddam Hussein be jî lê bi derbasbûna demê re û bi polîtîkayên şaş yên ku hatin meşandin re. Êdî aramiya li Iraqê jî bi awayeke binketî ango hêvî û daxwaziya gelê Iraqê ya ji hêzên Dewletên Yekbûyên Amerîka, hêzên NATOyê ku çawa binketiye vê yekê da xuyakirin. Belê ev rewşa li Iraqê bû ji sala 2003 û heta roja îro 18 salan li Iraqê xwîn, alozî û şer kêm nebûye û di roja îro de jî heta niha aramiyeke sereke li herêmê pêk nehatiye.